Cejna rojiyan li cem êzdiyan rojeka gelek pîroz e de ew ê rojê da seredana hevdû dikin û cejna yekdû pîroz dikin. Her wasa amadekarî dihêne kirin û şirînî dihêne berhevkirin ji bo pêşwaziya mêvana. Here beriye û rastî mesel demeka îdê nîne li Bama. Bama yani gelek ixtilaf heye ka îdê kemel şingar ew derbas kirin û îdê li vê derê yani gelek ixtilaf heye. Kake tu bibînî yani van zara vana wan bînî çadira wan da. Her wasa de evê cejnê da êzdî dixwazin harîkariya wan pitir bihête kirin û lezatiyek bihête kirin ji bo rizgarkirina deverên wan. Ew ên dikevne başûrê qeza Şengalê. Da ku careka dî bivegerne ser mal û milketên xwe. gelek عيد gelekê xweş bû yani weka govend û dîlan hebû gelek şahî hebû çûne bayek û yani ملەتێکی gelekê besîtî kêfxweş bûn bes niha tiştek nîne yani heta xweşî hebe jî dilê me şikestiyan ne kêfxweşin ji berê keç û dak û xişk û birayê me hemû li destê van kafira deyne. Sêyemîn cejna rojiyên êzdiyan îro hate geran li tevaya kempên Herêma Kurdistanê. Daxwaza wan ya serekî ew e ku bivegerne ser cih û warên xwe û êxsîrên wan bihêne azadkirin. Kawa Emer Dengê Emerîka, deşta Mosul, Kempa Êsiya.